لدیجا واهیا HDP یا لباحچلی ولر استانبولی ایریشک کیرو چکان هات پیکانین. ده ایریش در رمضان دشارده کو خباتکار HDP بریندار بو. ایریشکار به حنجتا کو و ببا اندام HDP دچه آواهیه و بشون دجی بدنگی بلند دبیجه از حاتم کشتنا و حمویان. لسر وی بویری هفسروک HDP میتال سانجار جه انقره هات استانبولی لگل هجمارک زیده یا ریوبرو پارلمنترین HDP و لجه بویری داخوینه که چپه منیل دارخست. سانجار راگهان برپرسیارن و ایریشه دستلاتو وزیر ناخوی ترکیه سلیمان سویلیه کروژک بری HDP وک هدف nişan dağılın. Her türlü yöntemle iktidarını sürdürmek isteyecek bir güç var. Evêrîşa li dijî HDP di roja salvegera Roboskî û rojek berî doza qetilkirina Deniz Poyraz ya li İzmîrê pêk tê. Berpirsên vê êrişê deselat û nûnerên wêne ku her roj HDP wek armanc destnîşan dikin. Sedema pêkhatina van êrîşan bi karanîna şêwaz û polîtîkayên nefretê ne. Ji HDP ditirsin, loma her roj HDP dikin armanc ji xwe re. Di serî de nûnerên deselatê û wezîrên avxwayî yê Tirkiye berpirsên siyasî yên van êrîşanin û teqes wê hesaba vê êrişê jî bidin. Ben partim adına, arkadaşlarım adına. Parlamentera HDP Züleyha Gülümcü dide zanin ev erişal diji HDP de seri de li diji gelê Kurd hatiye pêkanîn. û bişûn de jî ji bo çaptirsandina hêzên demokrasiyê yên ku bi HDP re dimeşin. Bu saldırı tesadüf bir saldırı değil. Tam da sizin söylediğiniz gibi. Ya rastî ev êrişa kumkujî xwast tenê bi destê hevalên me hate rawestandin. Yan na hêrîşkarekî ku bi kêr û du çekan ketiye avahiyê. Dikariye her sê hevalên me bikuje. Lê ji ber ku hevalên me bi armanca hêrîşkar hesiyan û xweparastin ev yek pêk nehat. Gerçekleşmedi. Yoksa iki silahlı bıçakla git. Hevseroka HDP'ya Şax İstanbulê İlknur Birol jî ragihan ev êriş bi planeke sistematik hatiye organize kirin û kesên li pişta vê êrişê eşkere û berbiçavin. Bu saldırı asla münferit değildir. Son derece sistematik. Ev hêrîş bi te awayî ne hêrîşeke taka kesiye. Ev hêrîşeke sistematik ku bi awayekî pisporane hatiye plan kirin. Duruşma û zimanên ku hêrîşkaran ber bi êrişê re kar aniye. Paşperdeya hêrîşê û piştevanên vê hêrîşê yekser destnîşan dike. Hêrîşkar dibêjin, xayînên welatên me em ê hemiyan bikujin. Ev gotin jî bi tu awayî ne tesadüfî ne. Net vermektedir. Di hevdê Haziran 2021 de li bajarê İzmîrê di encama êrişeke çekdarî de endama HDP Deniz Poyraz li nava avahiyê ji aliyê Onur Gencer ve hatibû kuştin. Hê jî kujerê Deniz Poyraz nehatiye siza kirin û wekî ku aqlê wî ne temametê destnîşan kirin. Her çiqas parêzgariya Stenbolê ragihand be ku derbarê êrişal dijî HDP de ku yek kes birîndar bûye ji pirsîna tê destpêkirin jî rêveberên HDP ji bo êrişa Stenbolê bişik û gumanin. Ku wê wek kujerê İzmîrê êrişkarê Stenbolê jî din bê destnîşan kirin. Azat Altun, Kurdistan 24, Stenbol.